Di sê mehên borî de rêjeya kuştiyan li Goteya Rojhilata Şama paytexta Sûriye bilind bûye. Bi sedema êrişên tund yên rejîma Esed li ser wan navçeyan. Tora Sûriya mafê mirovan di raporteke xwe de ragihand ku êrişa Esed bêhtir ji 40 komkujî li Goteya Rojhilata Şamê pêk aniye. Ku di encamê de 729 sivîl jiyana xwe ji distane û di nav wan de 177 zarok û 109 jin û 7 berevanên sivîl û 10 pizîşik û rojnamavanek jiyana xwe ji distane. Wê torê amaje kir ku hêzên Rûsyê sê komkujî encam dan, ku 33 sivîl hatin kuştin. 8 zarok û 13 jin di nav wan de hebûn. Wê raportê belge kir ku nekemî 108 êrişên rejîmê yên li ser navendên sivîl yên xizmetguzarî rûdaye. 28 mizgeft û 10 dezgehên tendurustî û 32 bazarên kelarî û 11 dibistan û 3 bexçê zarokan û 13 otomobîlên rêxistina berevaniya sivîl û 2 navendên xizmetguzarî yên rêxistina heyvasor û 4 navendên pizîşkî. Her wiha wê torê amarên binpêkirinên yên derheqê mafê mirovan de têkirin ji aliyê hevalbendên rejîmê û hêzên Rûsyê li Goteya Rojhilata Şamê. Destpêka çardehê mijdarê sala 2017 ta çardehê Sobatê sala 2018 yên li ser operasyonên tobarankirin û birçîkirin ku 8 sivîl û di nav wan de 2 zarok û jinek hebûn. Bi sedema kêmkirina xwarinê û dermanan û bi sedema dorpêçkirinê jiyana xwe ji distane. Navçeya Goteya Rojhilata Şamê ya dorpêçkirî rastserî êrişên leşkerî yên berdewam ji aliyê rejîmê ve û milîsyên Îranê û bi piştevaniyeke esmanî yên Rûsyê ku bi sedan sivîl jiyana xwe ji distane.